هێزن سووریا دموکراتیک di daxuyaniyekê de ragihand got dê 1700 şervanên wan ji Rojhilatê Ferhat derbasî Rojava bibin û berê xwe bidin herêma Efrînê ji bo tevlî şerrê li dijî Tirkiye û alîgirên wê ji çekdarên opozisyona Sûriya bibin. Di vê çarçovê de Ebu Umer el-İdlibî fermandarê Togeya El-Şemal el-Dîmokratî di konferansekî çapemenî de li bajarê Raqayê ragihand. Gowan biryara kişandina hêzên xwe ji dêrezorê û çeperên şer li hember Daişê girt ji ber êrişên Tirkiye li ser herêmê û bêdengiya dewletên navnetewî. Ji bo wê jî ew neçarman got vê biryarê bigirin. Petir ji 15 grupên Erebî di nav komalên şoreşger dane. Em dê Lîwa Bakurê Demokratîk û leşkerê şoreşger ji Dêrezorê û Reqe vekeşin bo rêprêbûnê û rêgiriya li dijminkariyên Tirkiye bi ser xelkê me yê Efrînê. Hesedê di heyama 3 salên dawî da deverên berfereh ji çekdarên Daişê rizgar kirin. û ta niha li herêma Dêrezorê şer li hemberî Daişê di herêmên dawî da ya got dibin kontrolê da mayî dewam dike. Fermandarê Hesedê Şevger Hêmo da zanîn. Got êrişên Tirkiye li ser hêzên me li Efrînê fursetekê dide Daeş got xwe topî ser hev bike. û kişandina şervanan ji çeperên şer têkçûna Daişê bi derengî dixîne. Herwiha Hêmo tekez kir. Got tevî kişandina beşek ji hêzên wan lê operasyona li dijî Daişê li Dêrezorê berdewam e. 1200 şervan berê xwedin Efrînê ji bo got tevlî berxwedana serdemê bibin li hember dagirkeriya Tirkiyê li ser Efrînê. Ev heval piranî ji wan deran e. Êgo ji Idlibê ji Hemsênê ji Efrînê ji Şehbayê ne. Tabî li bandora wê li ser şerê Daişê wê bandorekî hebe. Bandorekî wê hebe. Wê nefesekî bide Daişê, wê emrê Daişê dirêj bike. Ji ber ku Daişê li ber tinebûnê bû, Daişê nefesê xwe dawî di daw distan. Lê ev dagirkeriya li ser Efrînê ev alîkarîkî ji dewleta Tirk bû ji bo Daişê. Hêjaya gotinê got Wezareta Berevaniyê ya Amerîka berî çend rojan ragihand got beşek ji şervanên Hesedê dev ji şerê Daişê berdidin û berê xwe didin Efrînê. û ew jî bû sedema seknandina çalakiyan li hember Daişê li Dêrezorê. Yek ji bandorên êrişên Tirkiye li ser herêma Efrînê seknandina şerê li dijî Daişê. Îro wekî tê xuyakirin bi sedan şervanên Hêza Sûriya Demokratîk dev ji çeperên şer li dijî Daişê berdan û berê xwe didin Efrînê. Mahmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Raqayê.